Baba. Canê baba. Tirk boçî zarokên Kurda dikujît? Tirk dijmin e baba. Tirk sedsal e rêberên Kurda, dayikên Kurda, şoreşgêrên Kurda, mezinên Kurda dikujît, zîndan diket. Çima zaroka dikujît? Ji bo Tirka ferq nake baba, zarok be an mezin be. Weke dijmin bi xwe dibîne. Ji bo yekê jî tişta dikeve ber destê dewleta Tirk, dixwaze tune bike, bikuje, çi zarok be çi mezin be. Rabe. Rabe ez vebim parkê. Weyla ruhê û ruhê min î tu şerîka emrê min î kela û germa vê havînê lê ruhê lê. Emîr. Roj baş Emîr can. Baş em spas tu çawa nî? Wellahî ez mal da fetisiyam ya. Ez derketim min Amara û Sîpan bi hev re anîn. Min got em hinek herin parkê. Bi Xwedê ez jî wek te, ez jî hema fetisiya me. Em herin kî derê? Tirkiyê. Temam. Em biçin Antalya. Antalya di vê rewşa hewa payîzê de xweş nayê tu zanî? Erê. Ê baş e ez jî Erê. Baş e ez ê pasport û Erê erê pasporta xwe ez amade bikim. Tu kengî amade bû bêje em bi hev re herin. Gelek baş e. Ê baş e baş xwe binêre em ê hev di bibînin. Silav û rêz ser çavê min. Êy bi rastî ji bêhna min pir teng bûye. Ez herim hefteyekê em bêhna xwe derêxînin. Em biçin Tirkiyê. Baba de kû çin? Baba de çime Tirka. Be baba tu nabêjî Tirka biçûkê Kurda dikujin pê tiyarê gule baran dikin Kurda dikujin. Belê baba. Baba ev parê tu dê vîza bo dewleta Tirk bide dewletekî dike neçe Tirkiye. Sîpan rast bêjtina parê tu serf dikey Tirk pê gula kirin û ciwana dikujin û biçûkê Kurda dikujin neçe Tirkiye re ciyakî dî. Baş e baba. Sîpan û Amara rast dibêjin. Ji bo ku em herin gera xwe em berê xwe nedin Tirkiyê. Ew pareyên ku em di rêya Tirkiyê de serf dikin bi rastî jî dewleta Tirk pê wan para guleyên xwe dikire, banzîna firoke û balafirên xwe pê dikire û hêrişî ser çiyayên azad dike, hêrişî ser Rojavayê Kurdistanê dike, zaroka dişewitîne, pîr û kal û jin û dayik û baba dikuje. Werin em hemû boykota çûna Tirkiyê bikin û em neçin Tirkiyê.